Navê Xwedê mezin û dilovan, qutabiyên hêja ev demê hewe baş. Ez mamosta Cuma Tahir bi sporê babetê bîrkariyê me. Qutabiyên hêja di vê rê de min divêt rûnkirinekê bo hev ser pertûka harîkar bîrkariya pola nehê. Qutabiyên hêja me du curên pertûkên harîkar ya bîrkariya pola nehê hey. Pertûkek me hey şirovekirine digel şîkarkirina rahênanan e û digel şîkarkirina wan pisyarên evên taqîkirina niştîmanî hatî bi şêweyê hilbijartin. Her wesa me melzeme ku ditiriye hey pertûkek ku diya harîkariye hey hema hemî bi şêweyê hilbijartinan e. Her du pertûk jî berdest in. Qutabiyên hêja gelek pisyar kin ku di vê pertûka harîkar yan jî ya hilbijartine yan jî ya şirovekirinê kirê bi dest xwe veyxî. Qutabiyên hêja ev pertûka harîkar ya bîrkariya pola nehê li pergeha daner nahiya Şêladzê ber dest e. Her wesa ev cihên dîtir jî qutabiyan ev cihên dîr dîrî nahiya Şêladzê dîrî vê pergehê bi dest nekevît. Hînên hêja çên bi rêka ev jimara li pêş çavên hewe daxwaza pertûka harîkar bikin her cihekê hewe bêt gehandin ya hey bo ewê cihê bi tenê tu dê zêdeheya yan jî em bêjinê kirêya gehandinê zêde dey. Qutabiyên hêja di vêrê de sîfetê evan her du melzema yan jî pertûkê harîkar bîrkariya pola nehê çi ne. Pertûka şirovekirinê qutabiyan têbînî me li ser nivîsîn, her têbîniyekê me nimûne cuda li ser çêkirin û şîkarkirina zorbeyê zora nimûneyê rahênana her wesa gel wan nimûneyê salê berinî ke ew pisyarên taqîkirina niştîmanî hatî bi şêweyê hilbijartin ji dîmayeka her babetekê me yê bo hewên hêja nivîsîn. Her wesa qutabiyên xweş divê rojane ev pertûka harîkar di guherînê de ne. Yani her tiştekê zêde em rojane li ser vê pertûka harîkar zêde dikin. Her wesa pertûka duê qutabiyên hêja pertûka tenê hilbijartinin teqrîben nêzîkî 700 û tiştek hilbijartin me yê çêkirin wata kafî ye. Yani me hilbijartinê çêkirin û her wesa me bin da şîkar jî ya çêkirî û çar hilbijartin me yê bo destnîşan kirin ka kîşkî bersiva durist e. Her wesa qutabiyên hêja ev pertûka hilbijartina jî ya bîrkariya pola nehê li ber dest e. Hînên hêja ev şên ev her awayekê hevîtin evan pertûkên harîkar bi dest xwe ve bînî. Qutabiyên hêja hewce nake tu mamostayekê bi xwe bigirî ku em bêjinê mamosta mamostayê wana taybet bît tu mesrefekê zêde bikey. Nexêr tenê harîkariya van pertûkên harîkar û gel vîdeoyê me ev ê te em kanalê xwe YouTubeê de tînine xwarê ev aneyê Xwedê dê bîte cihê mifa wergirtinê bo te û tu bi nimreyeka here baş bîrkariyê dest xwe ve bînî. Hewce nake tu serdana peymangeha bikey pişikdariya di xola de bikey ewê wextê û hatin û çûnê hemiyê li ser xwe bikeye bar ji bilî mesrefê yê xolê nexêr. Tenê bi rêka pertûka harîkar û harîkariya vîdeoyên me berê xwe dane vîdeoyên me tu dê şey li pola nehê anehiya Xwedê bi şêweyekî baş bê minet derbas bî û her wesa dê bi ser kevî. Qutabiyên hêja em vêrê xizmeta qutabiyên xwe dikin û dê li ser vê xizmetê jî berdewam bîn. Her wesa li dîmahîkê ez daxwaza serkeftinê bo hewe hemiya dixwazim. Hêviye ev sala bîte sala xêr û xweşiyê bo hewe û cihê serkeftinê bît hîn derbas bî derbazî qonaxên baştir bibin.